Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatu vesselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpeyê rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Gelê temaşevan Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu Hûn tev de bi xêr hatin, ser ser hatin, ser çavar hatin. Bila xêra we bê gelê temaşevana vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin û pirsê we hebin, kerem kin pirsê xwe jî binivîsênin. Em li benda pirsê we ne. Bila xêra we bê ser çavara. Ehlen we sehlen. Belê gelê temaşevana em li benda pirsê we ne. Xêra xwe pirsê xwe bikin û vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin. Bila temaşevanê me zêde bin înşallah dîsa me hinek ayet û hedîsa em ê bi bîr bênin. Belê hevalê Serqan ser çavaratî ehlen we sehlen gotiye ma zina herama an na belê gunehekî mezin a. Heram mane yanî tişta ku Xwedê Teala heram kiriye, qedexe kiriye, yasax kiriye. Rebbê alemê di behsa zinayê de dibêje çi? Dibê wela teqrebu zîna innehu kana fahîşeten we sa'a sebîlen. Dibê nêzîkî zinayê jî nebin. Yanî ji xwe zinayê nekin, nêzîk jî nebin. Lewra innehu kana fahîşeten ew zina tiştekî fehş a, tiştekî qirêjî ya, we sa'a sebîlen û rêke pîs a. Belê. Rebbê alemê ev qewmê beriya me belayê ku nedane wa wê bidê Va însanê ku bi zinayê ve meşgûl in, wê Xwedê Teala belane wilo şiyênê bi ser va însana de ku hê belayê wilo bi ser ummetê berê de ku neşiyandibûn. Êdî divê ku em xwe ji zinayê û tiştê ku me nêzîkî zinayê dikin divê ku em xwe jê dûr bikin. Tişta ku me nêzîkî zinayê dike çi ya? Mesela kurik û keçik li hev mêzênin, mêzandin. Heta mêzandin çênebê Zina, zina jî çênabe. Bi tenê may pevre xeberdan. Bi hevdû re bimênin, li li hevdû mêzênin, pevre bi xeber bidin, bi hev re bigerin, gezmaxê bikin. Evana çi dibe? Hêdî hêdî, hêdî hêdî însanî nêzîkî zinayê dike. Belê. Ser çavar hatin ehvena ehlen we sehlen. Hevalê Haqan, Hozan, ser çavar ehlen we sehlen. Ji sûretê Casiya gelî temaşevan em ê hinek ayeta em ê bi bîr bênin. Destpêka sûretê Casiya. Bismillahirrahmanirrahim. Hamîm. Tenzîlul kîtabî. Şiyandina vê kîtabê, şiyandina vê Quranê Minallahil ezîzil hekîm. Ji teref wî Xwedayê ku ezîz e di milkê xwe de, serdest e, îbqewet e û El Hekîm her sinetê xwe de, di her qanûn û nîzamê xwe de î xwedî hikmet e. Nexwe ev kelamê Rebbil Alemîn, ev kîtab, ev Quran ji teref wî Xwedayê ezîzê hekîm. Heval kerem ke. Belê. Evî hevalê ha deng jê nehat. Înne fis semawatî wel arzî muheqeq di çêkirina asîmana de û di çêkirina erdê de Li ayatin gelek ayet û delîl û nîşan hene li ser qudreta Xwedê, li ser ezemeta Xwedê, li ser wehdaniyeta Xwe Teala. Ayet û nîşan û delîl hene lil mu'minîn ji bawermenda re. Yanî yê ku ehlê îmanê bê, bawermend bê, ew ê ji xwe re ji çêkirina erd û asîmane îbret û delîla bistênê. We fî xelqîkum û di çêkirina we de jî gelî mirova Her yekî ji we ku Xwe Teala hûn çawa çê kirine, di vir de jî ders û îbret hene. Mezê Xwe Teala her însanekî ji tilopek av di malzaroka dayikê de Xwe Teala wî ji tilopek av çê kiriya heta ku êdî bûwe însan Xwe Teala bi çav kir, bi guh kir, bi ziman kir, bi dev kir. Evana çi ya? Hemû ayet in. Gom hoş xwe ra ders û îbret jê bistênê. Naxwe di çêkirina we gelî însana wa ma yebissu min dabbetin ewqa heywanatê ku li ser wê erdê digerihin hat ba hemûa da ayatun li qewmin yuqinun ji qewmekî ku qenaet û baweriya we bi roja qiyametê hebe ku wê Xwe Teala carekê dî wan sax bike ji wa re ayet û delîl hene. Belê. Gelî temaşevanan bila xêra we bê. Belê hevalekî pirsiyet bê ma got însanek xwe bi cenabet bike meniyê ji xwe derbixê heram a an na? Belê guneh a. Însanekî bi xwe bi xwe bileyzê û xwe bi cenabetî bike heram e guneh a. Yanî heskê bi xwesteka wî bê heskê ne bi xwesteka wî bê bi çi hawayî menî jê derkevê bi cenabetî dibê. Got êdî bi xwesteka xwe bê ev êdî hingê heram a ev ya guneh a û zerarê bedenê jî zehf jê çêdibin. Yanî ji saliq û tendirustiya însanan re jî zerar e. Divê ku em xwe jê dûr bikin. Belê belê ser çavan re ehlen we sehlen Eleykum selam Xwedê ji we razî bê hevalê Macîd merheba ehlen we sehlen ji xortê Amedê Eleykum selam Xwedê ji we razî bê. Belê hevalekî hevalê Hozanê Haqan dibêjê min bişopîna. Wela Heger tu tiştê îslamî, tiştê dînî tu bela bikê, tu biweşênê tişta qenc û baş, ser sera ser çava ehlen we sehlen em ê te bişopênin. Lê wela ku tiştê xeyrî îslamî bin û tiştê heram û qedexe bin em naşopênin, em nikarin bişopênin. Belê gelî temaşevanan. Wextîlaf leylî we neharî Û di guherandina şevê û royê de eva ku Xwe Teala geh dikê şev, geh dikê bi ro. Geh şevê dirêj dikê, geh royê dirêj dikê. Hat vana da, Wema enzelallahu minessemai min rizqin, ew barana ew rizqê ku Xwe Teala dişiyênê û bi wê baranê feehya bihil erza, erdê sax dikê bade mewtiya piştî mirina wê re. We tesrîfir riyahî û ba dibê û tênê. Mesela Xwe Teala bayê dibê û tênê hat va qasa da ayatun li qewmin ye'qilun ayet hena ji qewmekî ku aqilê xwe bişixulênin yanî qewmekî ku aqilê xwe bi kar bênê bişixulênê wê ji vê şev û rojê û ji vê baranê û ji vê erda ku mirî carekê dî Xwedê sax dike û bayê dibê û tênê hat vana da wê îbret ji xwe re jê bistênê yekîtiya Xwedê û mezinatiya Xweda wê ji xwe re Bibînê û nas bikê bawer bikê. Însanekî ku zina kiribê araqê vexwar bê lê tewbe kiribê herê mala Xwedê çawa ye? Baş e. Yani însanekî emrê wî hemû di araqê zinayê û guneha de jî derbas bibe gava tewbe kir Xwe Teala efû dike. Xwe Teala gunehê wî hemû ka efû dike herê hecê jî heca wî qebûl e. Belê. Belê hevalê Ehmed roj baş ser çava ehlen we sehlen hevalê Sofî ser çava re hatin ehlen we sehlen gelî temaşevana xêra xwe vê weşana zindiyan parve bikin bila temaşevanê me zêde bin. Tilke ayatullahi ha vana ayetê Allah Teala na netluha aleyke bil heqqî ya Muhammed em bi heqqî û bi rastî em van ayeta ji te re dixwînin. Febi eyyi hedîsin ba'dallahi ve ayatihi yu'minun. Ma piştî ayetê Xwedê wê bi kîjan hedîseke din, bi kîjan xeberdanê din wê îman û baweriyê bênin? Yanî ji xeynî kelamê Xuda û ji xeynî ayetê Xudê ku îmanê bi va newênê naxwe wê bi kîjanê dî bênin? Erê. Weylun li kullî effakin esîm. Cehennem, ezabê cehennemê ji çiqa wan virrekê gunehkar re bê. Û kîn in? Kîjan virrek? Ewanê ku yesmi'u ayatîllahî, ayetê Xwedê dibihîzê ku tutla eleyhî, dibihîzê ku ayetê Xwedê jê re têne xwendin, lê summa yusirru mustekbîren, peyra li ser kufra xwe îsrar dike û xwe qurre dike, îmanê nayênê, ke'en lem yesme'ha, weke ku ayetê Xwedê nebihîstina, îdî Xwe Teala dibê febeşşirhu bi'ezabin elîm, mizgîniya ezabekî bi êş. Bide wî kesî. Belê gelî temaşevana. Xeyra xwe bê weşana zindî parve bikin ji hevalê xwe re bişênin. Mila xeyra we bê. Dibê xezûrê min Xesûa min revandiya û ev sih sal in bavê wê jî pê re naştexilê ma çawa ye? Yanî neheq e yanî bila bavê wê pê re biştexilê bila wê efû bike yanî xetake kir çû ma êdî bila heta hetayê xwe jê bixeydênê nexêr. Ya zarwê me li mêj nakin em xwe ji wan naxeydênin. Ê li mêj li mêj neke gunehekî hê meztir e. Zarwê me eraqê dibexwe em em xwe naxeydênin. Ana qîmet xwin zinayê dikin em xwe naqeydênin. Li mêj nakin rojî nagin em xwe naqeydênin lê wela keça wî reviyaya dibê em ê xwe qeydênin. Erê. Dibê wela ez zeh bêhna min teng dibê ez newêrim derkevime derve ez çawa bikim. Ya vêga dizanê bawer bike ku kar jî, zerar jî, feyde jî, menfîet jî hemû jî bi bi destê Rebbê Alemê ye. Ku Rebbê Alemê îzn û destûra tiştekî nedabê nayê serê min. Çima em ê xwe bitirsênin? Derkeve derve, here nav însana. Yanî îşekî te çêbû derkeve nava gund, here mêvandarîkê. Yanî xwe netirsêne. Lewra bê izna Rabbê alemê tiştek çênabê. Sebra xwe bêne bi zikirê Xwedê zikir bike, selewata bide, tesbîhata bide, Quranê guhdarî bike. Belê. Laneta Xwedê Teala li wan zilama bê ku xwe weke pîreka lê dikin, laneta Xwedê li wa pîreka bê ku xwe weke zilama lê dikin. Zina û her texlîtê fehşatiyê Xwe Teala lanet lê aniya. Qewmê Lut pêxember fehşatiya herî pîs ku kesî beriya wa di dinyayê de di alemê de kesî nekiribû wa dikir, wa derxist. Xwe Teala ew birine hilakê bi çi? Barana kevira bi ser wa de şiyan. Bayekî kelandî, bayekî germ bi ser wa de şiyan û Xwe Teala bajarê wa serobino kir. Bajar serobino kir. Welatê wa serobino kir. Îro jî ev fiîla pîs, şenî, fehşatî û çepelî, ev nexweşiya genî ku îro di dinyayê de reklam dikin û meşhûr dikin, bela dikin, Xwedê Teala wê bela newilo bi ser wa de şênê, ji vayê beriya qewmê beriya me xerabtir wê Xwedê Teala bela bi ser wa de dişênê. Ya hevalê Ferhad! Ev telefonê qaçax dibêne çima wê guneh bê? Nexêr, ne guneh a. Ma çima wê guneh bê? Belê ser xênê min dibê birayê min li ser girê Erefê pêxember dîtî aleyhi selatu weselam silav kirina ser xêrê bê înşallah xweş e. Yanî te ji xwe re tirs çêkiriya wê tirsê tê bi çi ser xwe bidê alîkî bi zikrê Xwedê. Xweda bêne bîra xwe ku bê izna Xwedê Teala ne kar ne zerar bi miho çêne. Ne Xwedê izin bidê ne kar li miho dibê ne zerar li miho bidê. Bê izna Xwedê Teala ti tişt nikarê zerarê bidê ma. Nexêr şekalê de li mêj çênabê ku şekalata paqij bê tu pê neçûbê tuwaletê Şekalata paqij bê temam tevlî wê nimêj bika. Lê ka şekalê kê paqij in? Pê diçê tuwaletê. Ê ev şekal napaqij in. Ava tuwaletê ketiye û kişandiye nava xwe de. Ê çê nabê. Hevalê Yûsif Qehreman Xwedê ji te razî bê rehma Xwedê li dê bavê te. Belê gelê temaşewana em li benda pirsê we ne. Pirsê xwe binivîsênin. Naxwe weyl ji kê re bê weylun li kullî effakin esîm. Weyl ji waqa kesê ku virra dike û gunehkar a. Behsa kîjan virreka dike? Ew ê ku dibihîsê yesmi'u ayatillahî ayetê Xuda dibihîsê ku tutla aleyhî jê re têne xwendin û sima yusirru mustekbîren û li ser kufra xwe îsrar dike û xwe qurre dike îmanê nayênê ke'en lem yesme'ha weke ku ev ayet nebihîstina êdî xwe tadibê febeşşirhu bi'ezabin elîm mizgîniya ezabekî bi êş bidiyê de. Û dîsa ev kafirê henê we îza elîme min ayatîne şeyen wetê ku hinek tiştek ji ayetê me dielimê jî îttexezeha huzuwen henek û tinazê xwe pê dikê. Ha îdî xwe te'ad bê ûlaîke lehum ezabun muhîn ji wan re ezabekî ku wan rezîl bikê û min weraîhim cehennem û piştî wan re cehenneme heye. Belê. Belê îçkî, eraq, tiştê ku serxweşiyê çêkin, Xwedê Teala dibê avana rijsun a pîs in min amelê şeytan, xwe ji wa dûr bikin, lealekum tuflîhûn, muheqeq deqene hûn îflah bibin. Înnemel xemru, ya eyyuhellezîne amenû, Sûretê Beqere, Sûretê Maîde ayetan notî. Sûretê Maîde ayetan not. Rebbê alemê dibê çi? Dibê ya eyyuhellezîne amenû, hey ehlê îmanê, înnemel xemru, muheqeq eraq, yanî tişta ku serxweşiyê çêkê, çi dibê bila bibê. Wel meysîru, qumar, wel ensabu, pût, wel ezlamu û fal, Avan her çar tişta ricsun a pîs in, min amelî şeytan, avana sinatê şeytan in, feştenîbûho xwe ji wa dûr bikin, leallekum tuflîhûn, deqena wên xilas bibin. Hevalê mîr hat, dibê ma çi îşê te li vê dirê heye? Ê va heval tê min dibînî îşê min çi ye? Avayê îşê min ez ê ayet û hedîsa dibêjim, ez îslamiyetê dibêjim. Dibê wela li vê dirê şev û roj Iraqê vedixwin û peyre li mêjî dikin ma tu çi dibêjî? Yaw gava însanekî Iraqê vexwê wê kêlîkê hişê wî, aqilê wî, serê wî çûbê li mêj nikarê bikê. Li mêj bikê jî ew li mêja wî betal a. Lê ku aqilê wî li serê wî hat ew tesîra Iraqê jê çû, aqilê wî hate serê wî ferz a. Mecbûr e li mêja xwe bikê û li mêja wî jî qebûl dibe yanî. Dibê wela zilamê min li mêj nake ma çi bikim? Ê yaw tê çi bikê tê jê re bêjî. Zilam jî bê pîrek jî bê. Divê ku hevdu hişyar bikin, waaz û nesîhet û şîreta bi xweşikatî jê re bêjin. Ha wextê ku êdî israr bikê bê ez nakim guneh êdî ne stû te de ye guneh stû wî de ye. Hevalê Şerwan dibêje ez garsontiyê li salonê dawetê duyûnê ez garsontiyê dikim. Ma çawa ye? Guneh a. Tu di wir de xizmetê ji wa pîrekê rot û tazî wa zilama têne wê dirê rot û tazî nav hev de heramiyê û gunehê dikin tu jî xizmeta wa dikê tu jî şirîkê wî gunehî. Tewbe bike ji wê dê derkeva. Bele Xwedê Teala înşellah rizqekî helal û bike nesîbê te. Tamam içki haram a, lê însanê ku içkiyê vexwe ne ku yanî îdî li mêja wî qebûl nabe. Gava hişê wî, aqilê wî hate serê wî bila li mêj bike. Divê dil da Gotiya ev heşt sal in hinek zewcandî hene. Mesaja te nîvî hatiye nîvî nehatiye. Ya yê ku zarokê wa çênebin tu bebek karin çêkin. Gava ji ava wî zilamê wê bê û hêkê jina wî bin yanî jin û mêr helaliya hevdu bin ji ava wî bê tu bebek caiz e yanî karin tu bebek çêkin. Lê bê ka mê hêkê pîreke dî ênin yan ê ava zilamekî dî ew hingî heram e ew jî zina ye çênabê. Heval. Tu dibê maaşê min bide min ez naşixulim. Maaş ne destê min de ye. Destê Rabbê alemê de ye. Rizq destê Rabbê alemê de ye. Ma ila gere tu wî îşê heram bikî. Ê? Hare îşekî helal bike. Hare tualeta paqij bike. Îşekî helal e. Hare mendîla bifiroşe, simîta bifiroşe, bixdenûsê bifiroşe, lîmona bifiroşe, peçeta bifiroşe, avê bigerêne. Boyaxa, şekala boyax bike. Sed îşê helal heye. Hemaltiyê bike. Ma ila gere te herê wê dirê. Ê ev çend heyvin duyun saloniya girtî bûn. Newlo duyun saloniya pêşeş heyvina girtî bûn. Te çi dikin? Dewletê gotibû yasaq. Ji bo vê nexweşiyê duyun salonî girtî bûn. Ev şeş heyvin te te meaşê xwe ji ku dê distan? Te çilo xwe xwedî dikir? Ma ne Rabbê alemê dîsa tu xwedî dikirî? Ê got dewlet bêje heta deh salê dî jî duyun salonî girtî. Tê ji dewletê re bêje naxwe wela çi bikim? Çima gava dewlet tiştekî yasax dike hûn nikarin dengê xwe bikin? Hûn nikarin bê çit? Ew dewlet jî însanekî weke te ye. Yasax dike. Çima hûn deng ji xwe nayênin ji dewletê re bê na wela ez ê duyun saloniya xwe vekim. Tu nikarî li ber dewletê rabê lê Rabbê alemê dibê heram e yasax e wilo neka lê mana xwe ka çi bikim. Yaw ji dewletê ditirsin ji Xwedê natirsin. Dewlet wê çi tiştekê? Zahf zahf bila te bike hepsê de. Lê Rabbê alemê îdî wê çi tiştekê wê te kê cehenemê de. Ê cehenema Xwedê giran e an hepsa dewletê girantir e? Belê zekata xwe mo kare bidê aqrebayê xwe. Zekata xwe bidê aqrebayê xwe çê dibê. Ava feqîr bin. Belê hevalê semed dibê yekî seqet bê molê mêzênê xizmeta wî bikê ma çawa ye zaf xêr a. Xwe Teala xêra te qebûl kê. Ê de wilo delxa xwe bika. Dibê naxwe em ê dewam bikin. Ê de naxwe heke tu mêrî wilo ji dewletê re jî bêje heydê. Heydê gava dewlet bê filan tiştî neke. Heke tu mêrî ji dewletê re jî bêje bê ez ê dewam bikim. Tu ji cehenema Xwedê natirsî ji bo ku ne li ber çava tu delxa û henek û tinazê xwe dikî. Em ê dewam bikin. Ê de henekê xwe bike. Tê peyre tê wê cehenemê bînê. Û xêr û bereket jî di wî pereyî de nîna. Tu xêrê jî ji wî pereyî nakî. Wê xwe Teala peyra bela kê ênê serê te ku îdî deh qatî wa pera tu mesref bikê û ji kîsî te herin. Haydî vanê wilo Ku ayetê Xwedê ji wan re têne gotin û wan li virê diqulibênin û weke ku hes nekirine û henek û tinazê xwe pê dikin, Xwedê Teala dibê ji wan re ezabekî bi êş heye û piştî wan re cehneme heye, Wela yugnî enhum ma kesebû şey'en. Ew xebata ku li dinyayê kirine roja qiyametê wan ji ezabê cehenemê xilas nake. Wela ma ittexezû min dûnîllahî ewlîyaa û ev ê ku ji xeyrî Allah Teala ji xwe re kirine serok û mezin, ev jî ti feydekê li wan nakin, wan nikarin ji ezabê cehennemê xilas bikin, we lehum ezabun ezîm û ji wan re ezabekî mezin heye. Belê. Belê gelî temaşevana, gelî temaşevana. Elî rabe heta kengê tu xafil bî bi vî rengê. Gelî temaşevana dixwazim kîtabekê şanî we bikim. Dîwana Seyid Eliyê Findikî. Nizam hûn nas dikin nas nakin. Seyid Eliyê Findikî gelo we navê bihîstî an no? Ha ev kîtaba hat bê Dîwana Seyid Eliyê Findikî. Bi Kurdî ya. Dîwana Seyid Eliyê Findikî. Seyid Eliyê Findikî ev dîwana hat tev ders û îbret in bi kurmancî ya. Ez dixwazim ji we re beytekê wilo Belê çixare heram e. Çiqa tiştê ku zerarê bidê bedena însanî heram e guneh e. Em ê bi kurmancî ya. Divê Elî raba heta kengê tu xafil bî bi vî rengê bi şoqelbê ji vî zengê here rê rast di cehdê de. Te bê feyde umir bûrand Di qelbê xwe leîn rûnand, heçî qencî te jê fûrand, rija tev çû bi erdê de. Dibî poşman li vî umrî, dema got tu biçî bimrî, heçî umrê te ma gorî bibûrîna di tewbê de. Ev tev manedar e. Ezena. Dibê Elî raba heta kengê tu xafil bî bi vî rengê. Ev ji xwe re dibêje yanî Seyid Eliyê Findikî Xwedê jê razî bê rehma Xwedê lê bê behsa xwe dike di serê beyta xwe de. Bi şoqelbê ji vî zengê here rê rast di cehdê de. Yanî dibê qelbê xwe ji vê qirêjê ji va guneha paqij bika û rê rast di cehdê de here yanî di riya îslamê de here. Te bê feyda umir bûrand di qelbê xwe leîn rûnand. Dibê te umrê xwe bê feyda te bûrand. Di qelbê xwe de te şeytanê leîn te rûnan te bi cih kir te biya wî kir. Heçî qencî te jê fûran rî rijiya tev çû di erdê de bi erdê de tev rijiya çû. Te qencî ji qelbê xwe fûrand. Dibî poşman li vî umrî dema got tu biçî bimrî watê got tu mirî tê li vî emrê xwe poşman bibê. Heçî umrê te ma gorî bibûrîne di tewbê de, dibê emrê te gomayî di tewbê de derbas bika. Seyid Eliyê Findikî dibêje, aliyek bi erebî ya, aliyek bi kurdî yanî her du jî ev jî bi kurdî ya lê herfê erebî, ev jî bi kurdî ya bi herfê latînî. Em ê bixwînin gelî temaşevana. Bike tewba bi qelbê saf, eya bê aqil û bê însaf. Neko dîsa, neko dîsa bikî îxlaf di vê soz û di vê ehdê de. Divê bike tewba bi qelbê saf. Yanî bi qelbê saf tewbe bike. Eya bê aqil û bê însaf, ey bê aqil û bê însaf. Nego dîsa bikî îxlaf. Yanî careke dî toba xwe xira neka di vê soz û di vê ehdê de. Yanî vê soz û ehda ku te kirî xira neka, betal neka. Çiku tu pir neguhdar î, dikî tewbe bi sedzarî, ji sibhê nabî êvarî, tu tê car dî bi şûnê de. Yanî dibê tu Pir zehf guhdariyê nakê. Tu tewbe bi sed zimanî tu dikê lê ji sibehê hê nabû êvar tu careke dî bi şûn de tê. Belê ev Seyid Eliyê Findikî Xwedê jê razî bê. Heta kengî tu wê habî ji vê razanê ranabî li ser rêka xwe kar nabî heval çûne tu mayî cî de. Belê. Yani bi heta kengî tê halo bê. Tu ji vê xewa xefletê tu ranabê û li ser rêka xwe tu xwe kar nakê, heval çûn û tu cih de mayî. Yanî hevalê te di riya Xwedê de meşiyan û tu mayî li paş tu cihê xwe de. De ka raba ji vî halî nebe mexrûr bi vî malî, qe nabêjî demek xalî diçî axir di qebrê de. Divê deka ji vî halê xwe dev ji vê xefletê berda rabe ser xwe. Nebe mexrûr bi vî mal û milkê xwe. Qena bêjî demek xalî yaw ma carekê tu nayênê bîra xwe. Ka ez ê talî bimirim herim tirbê de. Di dinyayê heçî rabê feqîr û şeyx û axa bê ji ber mirinê xilas nabê di şerq û hem di xerbê de. Belê. Divê di dinyayê de kî rabê, feqîr bê, şêx bê, axa bê, serok bê, mezin bê, qiral bê, padîşahê ji ber mirinê xilas nabê çi ne di şerqê û ne di xerbê de. Yanî li rojhilat û li rojava. Belê. Ela ey sahibê qesrê dema got û biçî qebrê Nizam çawa bikî sebrê di wê toz û di xebrê de. Dibe ey sahibê qesrê ey ya wê got li vê dinyayê qesr û qonaxê wî hene. Wate got tu herê qebrê de tê çawa sebra te werê di nav wê toz û axa qebrê de wê çilo sebra te werê. Belê gelî temaşevanan ev dîwana Seyîd Eliyê Findikî ya ji weşanxaneya Nûbiharê, Nûbihar. Weşanxana Nûbiharê ya dîwana Seyîd Eliyê Findikî çapa heftemîn a. Ev cara hefta ye li çapê ketiye. Ya hevalek li vê dirê tiştekî dibêjê dibêjê ez derbasî filihtiyê bûma ma çawa ye. Tewbe bika poşman biba îmanê bêne kelîma şehadetê bêne musluman biba tê dunya û axiretê de tê serfiraz bibê. Te halo dewam bike cihê te cehneme ye vay dî. Belê. Belê yanî em çi ji vî hevalê here bêjin? Em wî dawetî tewbê dikin û kelîma şehadetê dikin bila musluman bibê. Hey dinyaya te çûye bila axireta te neçe. Kelîma şehadetê bêne bê eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammed Resulullah. Ez bawer dikim ku ji Allah pê ve ti îlah nînin. Ji Allah pê ve qanûn û nîzamê kesî ez qebûl nakim û Muhammed Resulê wî ye pêxemberê wî ye. Îmanê bêne tê xilas bibê, tê ji cehenemê xilas bibê. Tu li ser hal û dewam bikê cihê te ceheneme ye. Êdî tu zanî. Ya ev çawa çêdibe? Dibê ez Müslüman im lê çilo çêdibe? Ewa dîm fêm nekir yanî. Ew çawa çêdibe? Yani çawa min vatandaşlıka yani tu bû wê vatandaşê dewleteka ji bayê filaha ê Ewropayê. Yani tu li wê dirê te bi cih bûyî, mala xwe te bi cih kir. Yani got ew bê ew tişt nabe yanî. Ya hevalê şerwan tu dipirsê ol hasila min bersiv bidin niyeta te. Hevalê Samed ji bisminê aleykum selam ser çava ehlen we sehlen. Ya ev mermerê guldora tirba çêdikin hemû îsraf a. Guneh a. Ti feyda wê ji wî mirî re nîne. Tê herê bi milyarekê tê mermera li dora wî miriyê xwe çêkê êdî çi feyde digihê wî mirî? Ew mirî dî cihê wî yê rehet bê. Tu bi zêr û zîv jî çêkê feyde nake. Tu feyde nagihê wî mirî. Bike xêr, bide feqîra, jê re dua bikin, wê feyde jê bînê. Ha. Ya heval, basa çar jina. Çar jina ji xwe re bêne helal a, lê belê edaletê divê ku tu di nava we de bikî. Tamam? Edaletê bike. Wekheviyê nava we de çêbike. Meyl û ferqê neke nava we de. Bi dor û dor û li mala we raze ser çava bêne. Erê. Gelî temaşevanê bila xêra we be vê weşana zindî bi malê xwe re parve bikin ji hevalê xwe re bişênin. Hevalê Ehmed. Belê nivişt ya wiha ke niviştê ayet û hedîs bin ji bo nazarê û çava wa bê ne guneh in. Lê ev niviştê dinê guneh in. Qayîdê bê tu behsa kîjan nivişta dikê wê jî bêje. Avalê Mîçhel Mîçhel Ser çavara ehlen ve sehlen. Ya qismet girêdan nîne ya tu çi zanî ku qismetê te hatiye girêdan. Ya wê tiştekî Xwedê Teala nesîb nekiriye wê çilo çêbê. Kes nikare çêkê. Ya hevalê dibê ma cêrana qaçax çawa ye? Ka bêje ji bo çi tu ceyranê qaçax dikê? Çima tu kirine ku tu ceyranê qaçax dikê? Sebebê wê ka ewil bêje, fêm bikam, wî dî peyra me bersivayê bidin. Dibê ma çav hene an na? Belê çav hene. Çav hene. Heq in. Lê belê ne ku hema çi qewimî tê bê wela hineka çav li min daye. Ya zû bi zû çav naqewimin. Xelk zû bi zû çavan li min nadin. Çê nabê, tu bê wela deynê min hene ez ê ji banqayê pera steynim de qene bidime deynê xwe yî dolara. Çê nabê. Heta tu deynekî digirê tê bê ez ê xwe dikê bin deynê faîzê de. Heram e guneh e çê nabê. Hevalê Micel Xwedê ji te razî bê. Ser çavara ehlen we sehlen. Ji me re diyarî şiyandin Xwedê jê razî bê. Hinek însan xwe bêedeb û fehş dikin. Selamünaleyküm hocam. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Hevalê Mehmet ser çavara tînî. Nasıl gidiyor, nasıl gidiyor? İnşallah iyidir. Hal, keyif. Başî. Türkçe, Kürtçe bilmiyorum ya Türkçe konusunda dayı. Hocam. Kurmancî nizanî. Na. Çima tu nizanî? Türk, Türk. Türkçe biliyorum. Ma tu ji kîjan bajarî? Kürtçe bilmiyorum. Ya te bi kurmancî biştexile heneka neke lo, te bi kurmancî biştexile lo. Yok valla. Gelmiyor. Belê belê tu zanê ji xwe tu bi kurmancî nas, tu newêrî bi kurmancî biştexilî. Valla Ya te Arabım bi Arap. kurmancî biştexile. Arap, Ya Arap. ê Arap. ê te ka bi erebî ê bi erebî biştexile. عربي مشتغلة أي شيء شوي. من أين أنت؟ من أورفا. آه أنت عرب. ألا تعرف بالكردي؟ كردي ما أعرف عرب. آه تمام. أهلا وسهلا على العين على الراس. أنت سوري؟ لا أنا من ماردين. ماردين على راسي. آه أنا أسأل سؤال. أنا اسأل سؤال. أسألك سؤالا. ما معنى كلمة التوحيد لا إله إلا الله محمد رسول الله؟ الحمد لله. مسلمان. ما معناها؟ ما معنى لا ها؟ إله إلا الله محمد رسول الله؟ لا إله إلا الله محمد رسول الله. مسلماني. ما معناه؟ ما معناهم؟ ما في معناه. معناه Manası ne diyor? manası La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed onun kul ve elçisidir. تكلم آه، بالعربي معناه بالترك قل لي بالترك بالعربي. يفهمون. Muhammed غير الله ما من Muhammed Resulü. Resulü ve elçitu. Bel Arabi ma arif qasda. Ma ما بعرف العرب كثير. Muhammed Resulullah. Tamam. Ee, سوري خنازير. Haval. Mehmet. Ahi Muhammed. Ahi Muhammed. Mana la ilahe illallah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah manası. Sana Türkçe söyleyeyim. Madem sen Türkçe söyledin ben sana Türkçe söyleyeyim. Söyle abi. Allah'tan başka ilah yoktur. Ne demek? İlah. Allah İlah ne demek? ben de söyledim ya Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed onun Tamam, kul ve ilahın elçisidir. manası nedir? İlah Ha, nedir? ilahi İlah. manası. Sen diyorsun ki Allah'tan başka ilah yoktur. İlah ne ki? İlahın İlah manası onun- nedir? Yani ilahi manası. İlah. İlah nedir? İlahın manası. İlah yani kendisine ibadet edilen, emir ve yasak belirleyen, kanun koyan, kanun koyucu demek. Yani Allah'tan başka hiçbir kanun koyucu, Yok. yasa belirleyici bana emir verecek, bazı şeyleri serbest, bazı şeyleri yasak diyecek hiç kimseyi kabul etmiyorum Allah'tan başka. Manası budur. Yani kimse Allah'ın kanununa zıt, Allah'ın emir ve yasaklarına zıt kanun ve yasa belirleyemez. Kim belirlerse o kendini ilah kabul ediyor. Biz de o ilahı red ve inkar ediyoruz. La diyoruz. La Aynen öyle ilahe. hocam. Ha, tamam mı? Anladın? Anladım hocam. Bele gelî temaşevanan.